Serok Vezîrê Devleta Çok derin Türkiye bir hüzün Ahmet ve acı Davutoğlu içindeyiz. piştî operasyyonan wê cara yekem bibe ku wê were Amedê û mîtîngekê çê bike. Welatiyên Amedê hatina Davutoğlu ji bo ênartî nirxandin. Li gor hinek welatiyan hatina Davutoğlu baş e. Ji ber ku dixwazin hesaba qetliyama teqîna Anqerê jê bipirsin. Ankara'ya me sadan kes me honda kir. Ji ber wî dilê me da birîne em dixwazin serok li ser viya agahî bida me. Li gor hinek welatiyan jî tû watê hatina Davutoğlu tûneye. Wê piştî ev qas qetliyama operasyonan wê bi kîjan rûyê were Amedê. Li gor welatiyan Davutoğlu wê ji bajarên Rojavayê Tirkiye mirovan kom bike Amedê. Lewra yek welatiya Amedê naçe pêşwaziya wî û protesto wê bikin. Kijan rüyê derek, kijan rüyê derek be karşı Diyarbakır. Demek ki evya ne insana, insaniyeti bu ne? Evya ma tişki hesabı nakin. Madem ki evya tişki hesabı nakin, em yuvan tişki hesabı nakin. Em nabil ma. Birin neyim bırak. Haçi, bira vare, mitingah bıkı. Hepki Diyarbakır'ı naçı mitingah. Tevce Sakarya'tine, Adıyaman'tine, çünkü Adıyaman merkeze vana. Adıyaman bu otobüs hattine ve ajvara otobüs tek tek fotoğraf etmiş. Nakladıcı hat var ki. HDP piştî teqîna Anqerê mîtingên xwe li tevayê bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê îptal kiribû. Lêbelê AKP û CHP mîtingê xwe îptal nekiribûn. Sevda Kaplan, NRT, Amed.